50 roj in jineke 18 salî bi navê Silava Derwîş li Kobanî hatiye girtin. Malbata wê bi riya Rûdawê bang dike ku keça wê berdin. Diya Silava, Xanim Îsmaîl ji Rûdawê re got berî 50 rojan pirsgirêkek di navbera keça wê û hevjînê wê de çêbûbû. Meseleyeke malbatî bûye. Keça wê çûye cem Wê, yanî cem wê maye li gundê Aşmê, gundekî Kobanê ye. Êvara wê rojê dibêje, otomobîleke asayîşa jinê çûye avêtiye ser mal û keça wê girtine. Her wiha got, ew û bavê Slava çûne navenda asayîşê. Asayîşê ji wan re gotiye wê keça wan bê berdan lê heta niha nehatiye berdan. Diya Slava ji Rûdawê re got, keça wê 18 salî ye û ev salek bû ku zewicî bû. Xanim Îsmaîl diya Slava ew keça ku li Kobanê hatiye girtin ji Kobanê li gel min e. Xanim xêr hatî. Min hez kir destpêkê bizanibim çima asayîşê keça te girt yanî sûcê wê çi bû? Xêra Xwedê li te bê. Walla keça min zewicî ye. Û nevî xwe Sulafa Derwîş e. Û keça min emrê xwe 18 sal e. Bira bira kamîra te hinekî çê bikin ew ê ku li cem te ne ji bo ku ha hinekî a wer aha a vî rengî baş hinekî ser a temam vî rengî bira bisekine. A bira kamîra bi vî rengî bisekinê. Kerem ke. Erê. Emrê xwe 18 sal in zewiciya û li ba min bû. Xilafekî besît ûrtî wê û molê xezîrî wê de çêbû hate bo min. Erê. Yanî bînê qeherê bû. Bînê qeherê bû. Aha. Û li ba min bû saet 11:30 em di hundir de bûn. Sewtî erebokê hat ez derneketim. Qîza min derkete derve min nizanibû ku yanî bînê kê bi hevala re herê. Li pê derketim îşî deqokê. Min dî dûrî simî dûrî rê ji malê min e dûr e. Min dî ereboke sakinî ye û keçik e. Ez negihîştim yekî. Min dî qîza min siwar bû cî de bi rê ket. Ez negihîştim yekî. Bavê qîzikê jî neyî. Aha qîza te negot qîza te negot diçe ku derê. Yanî ku berî biçe bi wan re here negot ez diçim çima min dibin. Kî bûn yên ku ew birin? Min re nagot. Ebeden qol nake. Ê ew birin havol. Havol. Ê baş e çima birin? Çima birin? Walla ez nizanim. Ez nizanim çima birin. Bes ez zanim havolo biriye û bavê xwe nêlî mal bi wexto birin. Ştû bavê xwe hat jî ez û bavike pêk hatin wa deqo ku birin. Ştû gihîşta mal min vî re got Marsela ez wê wî pêk hatin. Em pêk hatin em çûn havolo got em ê qîzî teştara vegerîne. Got em ê qîzî teştara vegerîne niha îro pênca rû bûye pênca rû. Pênca rû bûye em her rû diçûne Kobanî. Digot herin em bi sibo ji were hûn ne. Em rî diçûn digot herin em bi sibo ji were hûn ne. Xwe niha bû pênca rû hînkê xeberek jî were û hînkê ji me re hûn ne. Yanî digotin li cem me ye. Qebûlkirin ku li cem wan e. Erê, digotin li Tabgê li cem. Aha, niha keça te li Tabgê ye. Erê, digotin li Tabgê li cem ye. Digot em ji we re hûn ne. Digot min em ji we re hûn ne, reqemê min birin çûn ala esas ku ji me re hûn in. Û va pênca rû hîn ti xeber ji me re natiye. Baş e. Di van 50 rojan de qet we muhawele kir, we xwest hûn biçin wê li hepsê ziyaret bikin li zindanê? Ne di hepsê de, li ba hevalan e, ne di hepsê de. Aha, ne girtiye, ne di hepsê de ye. Erê tevle ya pekê bî ye. Aha, baş e. Qet we nikaribûn pê re deng bikin, şorê bikin? Em nikanin. Em niko vî re şorê bikin, em niko vî re deng bikin. Ê hevala me re gotî got em ê qîzî we ji we re vegerîne, got pê mekevin. Got em ê ji we re wîne. Got temam, got zewicî em ê ji we re rokin wîne. Aha, baş e nabêjin heta kengî wê keça te li cem wan bimîne? Ala esas ji me re bûn yani. Pêk hatin, me got zewicî ye, me got mala xwe heye, me got nabe, me got yanî zewicî ye nabe ji we re. Ê got em ê wê ji we re wîne. Em guhdarî dikin ne ti xeber dane me ne wanîn. Bû pênce roj. Aha. Û ji wê demê de xebera we jê tune ye. Er ji wê demê de xebera me jî tune ye. Careke tenê me re gotin li Tebgê ye. Min bo vê wê re got em ê qîzê we ji we re vegerîne û em hezar carî çûne Kobanê û. Ti xeber yanî nedane me. Ê hûn çi Em dixwazin? dizanin bes Daxwaza we çi ye? Dixwazim min, ez dixwazim qîzê min ji min re vegerînin. Ez kê biteqime, ez kê bimirime. Hindîrî min orî tîdê. Wellahî elezîm 50 rû ne ez nîm dixwim, ne ez vînî îsîn ro dikevim yanî ez ê mirî me. Ez dixwazim qîzê min ji min re vegerînin. De hêvî dikim qîza te vegerînin û tu jî xwe pir aciz neke ev banga te jî wê bigihê wan kesan. Evdî rica dikim. Ez ji Mezlûm Evdî rica dikim. Ez ji Mesûlê mezin giya rica dikim bes qîzê min ji min re vegerînin. Ez dixwazim nebê mişkele mezin nebê nebê dawê eşîretî kê pêr mezin bibê vê zewicî Yanî ser bi dawe, dawe li pê ye. Gelekî spas Xanim Îsmaîl Diya Silava ew keça ku li Kobanê hatiye birin û dayik dibêje di nava YPG'ê de ye dixwaze keça wê vegerînin. Keça wê ev saleke zewicî bû. Erê, erê ez dixwazim keçê min ji min re hîro berî siba vegerînin. Gelekî spas mala te ava.